Temaşevanên hêja em ê çend roj şûnda dîsa programa Pirs û Bersiv hazir kin. Mêvanê programê jî wê bibe Amar Zaxarov. Dengbêjekî eyan tixmîna min her kesî we nas dike. Hûn dikarin pirsê xwe ji bo Amar Zaxarov binivîsin me re bişînin ser Viber û WhatsApp jimar jî ser ekranê televîzyonê ye niha ka. Yan jî dikarin pirsê xwe li komenta de binivîsin li ser rûpela YouTube yan rûpelên me yê sosyalê. Em hêviya pirsê we ne çend roj şûnda programa Pirs û Bersiv bi mêvantartiya Amar Zaxarov em ê hazir kin.